8 Adarê roja jinên ketkar ê cîhanê di serî de li rêberê gelan yê ku bi salan e dibin esaretekî de tê girtin û tecrîdekî girankirî li ser tê meşandin, em li rêber apo pîroz dikin û wekî jin em dibêjin ku ger em gihîşne va rojan em deyindarê ked û emekê rêber apo ne. Her wiha em vê roja pîroz li tevayî jinan, jinên ketkar, jinên tekûşer, jinên şerker, bi taybet li Çiyayê Kurdistanê gerîlayên Yêca Astar, jinên gerîlan li tevayî cîhanê em vê rojê li wan pîroz dikin û em dibêjin ew îlhama tekûşîna me ne, îlhama azadiyê ne ji bo me û berxwedana ku li çiyayan tên meşandin rêya me ronî dike û heta ku nefesa me ya dawî heye em ê vê şopê li ser bin û li cê navegerin. Her wiha tevayî jinan ê ku li bajaran, li gundan, li tevayî welatan ê ku li ber xwe didin û tekûşîn dikin ji bo azadiya xwe, ji bo serbestiya xwe, ji bo xwebûna xwe. Em li wan pîroz dikin. Jinên li Îranê û Rojhilatê Kurdistanê, jinên li Bakurê Kurdistanê û di zindanan de, jinên li Efxanistanê û hemû ciyan tekûşîna wan di şexsê jîna emînî de û tevayî jinên berxwedêr em pîroz dikin û em dibêjin ki em jî wekî jin em ê li dû vabin û em piştgiriya wan dikin. Her wiha tevayî gelên me yê ku di erdhejê de mexdûr bûyî û aniha bi zehmetiyên pir giran re rûbirû ye bi taybet jin û zarok em vê rojê li wan pîroz dikin û em dizanin ku encamê ku em ji vê jî derbixînin ew e ku heta ku pergala desthilatdar a faşîst li tevayî heremê û li tevayî dinyayê xwe rûbirû bide wê bi vî awayî jiyan li me bixin cihir. Ji ber wê jî me ji vê salê jî gelek encamên xurt, gelek encamên giranbuha derxistin. Ew jî ya esasî ew e eger ku em bi hev re tekûşîn bikin, eger ku em bi komî li hember van desthilatdariya rabibin, em dikarin êrîşên wan li her cihî bişkînin. Li Çiyayê Kurdistanê eva xwe da diyar kirin. Di şexsê jinan de, rûkenan de, her wiha sarayan de û tevayî hevalên gerîla de ev ya derkete holê. Wan çiyana xistin qeleyên berxwedanê. Wan çiyana xistin ciyê nefesgirtinê û azadiyê. Jinan li tevayî sûkan, li tevayî suqaqan tu meyze dikî şerek û tekûşînekî yê kirîn bû rêya tevayî gelan û kombûyîna wan bi hev re tevayî civakê re da xuya kirin ku faşîzm û desthilatdarî ancak bi vî awayî bin bikeve. Ji ber vê em jî wekî hêzên yekîneyên parastina jin, wekî YPG li vê axê em dibêjin ku wê ticarî desthilatdarî bi ser nekeve, wê dagirkerî bin bikeve û axên me yên dagirkirî wê nemînin dibin dagirkeriyê de. Li ser vî esasî dîsa soza me ku ji bo azadkirina tevayî jinan em ê tekûşîn bikin. Heta ku jinekî bi şiddetê re rûbirû te, heta ku jinekî bi zilmê re rûbirû te, heta ku jinekî xwebûna xwe bi dest nexîne, em ê li ser piya bin, em ê tekûşîn bikin û em ê li ber xwe bidin. û vê roja pîroz cardin wê ji bo me ji bo tevayî salê jî bibe ronahiyekî û wê bibe rêya me ya berxwedanê, rêya me ya tekûşînê, rêya me ya çalakiyê. Li ser vî esasî cardin em vê rojê li tevayî gelan, li tevayî jinan, li tevayî berxwedêran û li rêber apo pîroz dikin û em dibêjin bijî her bijî rêber apo.
سرک آپو بیجی سرک آپو بیجی سرک آپو جن جیان آزادی جن جیان آزادی جن جیان آزادی جن جیان آزادی